Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşewana ez îro ji we re behsa Hulagu ku torinê Cengîzhan e belkî we navê Cengîzhan jî bîstibe navê Hulagu jî hinekan ji we bîstibe û behsa ku hatiye Bexdayê xera kiriye tarûmar kiriye û qadiyekî genc, alimekî genc dertê qarşî wî, ez behsa wî bikim ka hikmet tê de hene ka me çi ji xwe jê derxin yani. Cengiz Han merivekî zalim bû. Tarîx navê wî yaz dike. Hulagu jî torinê wî ye, Hulagu jî merivekî pir zalim bûye. Bi Kurda çiye xera kiriye, tarûmar kiriye. Di 1258 de sefer tê Bexdayê. Bexdayê tar û mar dike, ti tiştekî ser tiştekî nahêle. Beytulhikme kutubxaneka wan a pir meşhûr hebûye. Vê kutubxaneyê jî xera dike bi hezara kitêbê xet ku berê matbaa tune bi desta yaz kirine avêtiye Çemê Dîcle tê rîwayetkirin ku çendekî çem ji hubrê wisa reş bûye mesela. Ti tiştekî ser tiştekî neştiye. Çiqa qelê wan de re hene xera kirine, gundê wan de re hene xera kiriye, wesayre tar û mar kiriye, merivekî zalim bûye, emrê xwe bi zilmê derbas kiriye. Îca çadira xwe vedike, li çadira xwe rûdinê, hinek eskerê xwe dişîne bajêr, dibê herin bira alimekî were, Ez ê pê re xeber dim. Diçin. Diçin alim kes cesaret nake ku herin binê çadira Hulagu û pê re xeber bidin. Yaxud hinek alim jî wê çaxê dibin em herin jî boş em herin çi pê re xeber bidin. Ji xwe tiştekî ser tiştekî nehiştekî em herin bêjin çi jê re anî. Hinek jî bi awayî naçin. Alimekî genc heye, muderris, navê Qadîhan e, hê genc e hê nû nû simbêlê wî derketine, dibê ez herim ez ê pê re xeber dim. Vana dibin heyra tu hê genc î, tu xweşik tiştekî nizanî, tu herî bibêjî çi ev ya zalim e, Ev ya Hulagu ye, torinê Cengizhan e. Tiştekî ser tiştekî neşe dibe heyra ez herim. Diçe. Diçe tabî esker dorêne wî dibin binê çadira Hulagu. Hulagu di ser textê rûniştiye. Ji xwe texmîn nake ku viya em bêjin alim e, muderris e, qadî ye hatiye. Ji eskera dipirse dibe ev viya kî ye wê aniye? Dibe viya te got here alimkî bîne bira min re xeber de ava viya hatiye dibe. Ana dibe alim ev e dibe e. Ana dibe viya min re xeber de dibe e. Dikene dikene ser pişt dikeve. Neyse xwe dûz dike. Henekê xwe bi qadîhan dike. Dibê min got bira alimkî were min xeber de alimek. Yekî bi rî, yekî bi şaşik, yekî bi cube wesayre tu kî tatî qarşî min xeber tu zarokê doyî, zarokê doyî dibê. Wiha dibê, qadîhan dibê Rast e, ez zarok im dibê, hê nû nûsimbêlim derketî, ev yê xebera te ye. Feqet te got bira yek were min re xeber de, baz hatime bi te re xeber dim, ku tê bi xweşikayî xeber dî em xeber din dibê. Ez hatime xeberdanê, ez nehatime ku tu heqareta li min bikî dibê. Cesaret nake veqa dîhan. Dibê, ey hula ku dibê baş li min guhdarî ke dibê, ez ana tiştekî ji te re bêjim dibê, gava ku ez hatim virê dibê ez bi hazirliqliyê hatim dibê, ez vala nehatime dibê. Dibê min devekî bi xwe re aniye. Min nêrîkî bi xwe re aniye û min dîkekî bi xwe re aniye dibê. Ewa li dervane dibê. Eger tu bixwazî yekî cibel yekî. Gewdiyê mezin be û filan be û tu pê re xeber bidî rast e gewdiyê min jî biçûçik e dibê ez jî biçûk im dibê awa deve li derve ya kerem ke bi devê re xeber de dibê. Ha eger tu bixwazî eger tu bixwazî bi yekî bi rî re xeber dî awa nêrî li derve ye rî wî jî heye pişkî porta wî heye ew jî em ê bikin şaşik jê re kerem ke here derve bi nêrî re xeber de. Tabî gava ku wiha dibêje eskerê dora wî pir wisa xwe hez dikin ji wan e ku ku qadî qadîhan bikujin tabî tabî Hulegu jî ser textê xwe pir aciz dibe ema Hulegu bibe ne merivekî aqilî ye paşayê Wê derê zalim be jî qral e dixwaze Sonyayê were ka dibê çi. Kerem ke dibê dewam ke dibê. Ha dibê eger tu bixwazî yekî dengî wî bilind be yekî dengî wî bilind ra xeber bidî wan bi dîk aniye dîk li derve ye dîk ku azan de dengî wî ji vir çek we derê kerem ke here derve bi dîk ra xeber de. Dixwazî bi devê ra xeber de. Dixwazî bi nêrî ra xeber de û dixwazî bi dîk ra xeber de. Ha eger ku tu bixwazî îca bi min re xeber dî derdê xwe bêjî eva ez hatime dibê. Bipirse çi dipirsî kerem ke bipirse dibê. Mesele cibe nîne dibê, mesele şaşik nîne, mesele dibê gewtê debdebe nîne dibê. Bêje ku min cewaba te neda ehlen we sehlen. Tabî bi qeweta Xweda ku Xadîhan wiha dibêje li ser text tirs ji Hulagû re çêdibe. Çi dibe bira ve bira meriv rastiyê bêje meriv netirse. Ti carî bira meriv netirse anî. Êk me aniye dinyayê Xweda ye, ê ku me ji dinyayê bibe Xweda ye, ê ku hesab ji me bipirse dîsa Xweda ye Xweda. Ha dibe ku dibe ku ê vê dinyayê tadên meriv bikin, meriv tî bihêlin, meriv birçî bihêlin ama sonê mirine. Îca Çi dipirse, Hulagu çi dipirse, çi dike, Qadîhan cewaba wî dide. Hulagu paşê dibê, dibê ey Qadîhan dibê, ey alim dibê, ew tiştê ku min aniye vê derê çi ye, ez ji bo çi hatim vê derê dibê, min ji bo çi malê we, bajarê we tar û mar kir dibê. Qadîhan dibê, Xerabiyê me te anî vê derê dibê, eger ku em yek bûna, bi hev re bûna, me ji Rebê xwe re îbadet bi rastî bikirina, me ji hev û din hez bikirina dibê, tu nedihatî vê derê dibê. Tu loma hatî vê derê dibê. Îca gelê temaşevana ka hûn dibin çi ji vî tiştî re. Xwedaya Teala di Quranê Kerîm de sûretê Ra'd ayeta 11 de wiha dibêje, Bismillahirrahmanirrahim Innallahe la yughayyiru ma bi qewmin heta yughayyiru ma bi enfusihim. Dibê ez ti carî bela musîbeta naynim serê qewmekî, serê toplimekî. Kingê ku fexr bûn, kingê wî tiştê ku di destê wan de eger mal e, eger guc û quwet e, ku pê fexr bûn, ku pê Xweda ji bîr kirin, îbadet nekirin, awca dibê ez bela û musîbeta tînim serê wan. Hîçeşkan bidin hişê xwe. Rebê alemê îro jî bela û musîbeta tîne serê me em çi ders jê derdixin. Deprem tê ji bo çi deprem tê xey Xweda neherê me ye haşa. Cana Rebê alemê baranê naşîne quraxlix çêdibe zat şîn nabe qey neherê me ye naxê dibê ders bigirin. Cana baranê zêde zêde dibarîne mal xera dibin, erebe li berê diçin, felaket çêdibe qey neherê me naxêr. Cana agir bi daristana û bi ciya û gunda û filan bêvan dikeve qey neherê me naxêr dibe xwe dûz kin. Ji bo çi? Ji bo li axretê cî we xweş be. Ev dinya dinya derewîn e gelî temaşewana gelî mislimana em tev em Vegerin bal bi Rebbê xwe ve, başka çare tune ye yanî. Xweda dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Mînha xelaqnakum we fîha nuîdukum we mînha nuxricukum tareten uxra. Dibê min we ji xweliyê çêkiriye, bayê madem ji xweliyê bûye em jûr tên. Ez ê we bimirînim bikim xwelî. Ez ê we ji wê xweliyê rakim. Ez ê hesab ji we bipirsim. Îcar em ji hesabê Rebbê xwe re hazir bin. Em hazir in ne hazir in gelê temaşevana bawer ke ev wexê em ne hazir in. Îro jî hê ku em nefes distînin hê zemanê me hê em tobekî ji dil bikin em bal bi Rebbê xwe ve. Herin. Başka jî cîkî hûn ê pê de herin tune. Hûn tev bimînin di xêr û xweşê de. Hûn temam emanetê Xweda.